Li ser kêşeyên Derya Naverast û civîna Yekêtiya Ewropayê ya ku aniha biryar e li Brukselê bi rê ve biçe ku yek ji mijaran sizadana Tirkiyê ye li ser wan li vû tevgerên li Derya Naverast û lêgerîna petrol û gazê û mijareke din jî heye ew jî destêwerdanên wê li ser axa Lîbyayê û Sûriya û herî dawî Azerbaycan û Ermeniyayê şerê wan ketiye navê de û serbazên xwe şandine. Em ê zêdetir rawestin ka ev civîn wê çi bi xwe re bîne, naveroka wê çi ye û Çawa dibe? Nakokiyên Yekêtiya Ewropayê digel Tirkiyê ne tenê lêgerîna neft û gazê ye li Derya Naverast. Gelek mijarên din jî pê re hene em ê aniha behs bikeyn. Hêjan em mijarên ku em behs dikeyn li vê derê ev mijare tevin û gelek mijarên din lê yên sereke em dikarin bêjin evan e. Rola Tirkiyê li Lîbyayê. Di sala 2016 de Tirkiyê rêkeftineke serbazî hem jî deryayî di gel hikûmeta Fayîz Serac li Lîbyayê îmza kir. Ev rêkeftin perlemanê wî welatî qebûl nekir kes jî danpêdanê pê nake. Tenê hikûmeta Erdogan û ya Fayîz Serac nebe. Ev yek ji mijara nakok e ku welatên Ewropî jî li Lîbyayê ne nakokên li ser destêwerdan û şandina serbazan û harîkariyên serbazî yên Enqereyê ji bo Lîbyayê. Ji hêleke din lêgerîna petrol û gazê li rojhelatê Derya Naverast ku Tirkiye dibêjîtin ew rêkeftina Lûzanê demê wê bi ser da çûye. Dem hatiye em rêkeftinekê taze îmza bikeyn. Em rêkeftina Lûzanê ya dem bi ser da çûyî nas nakeyn. Heqê me ye em petrol û gazê lê bigerin û bi heqê xwe dizanin ji bona wê jî derbasî sinûrên deryayî yên cezîreyên Yunanistan û Qibrisê dibe. Ev ê mijarê jî gelek welatên Yeketiya Ewropayê aciz kirine. Ji hêla din penabere ev mijar gelekî kevn e, em dikarin bêjin nû nîne. Aya Sofya herî dawî ji dêrê bûye ji dêrê paşî bûye muzexane paşî wê jî bi biryara Erdogan dîsa bûye mizgeft vê mijarê jî welatên Yeketiya Ewropayê û Vatîkan hemû gelek ji xwe aciz kirin. Welatê endam di NATOyê de Tirkiye S 400ên Rûsî kirîne li dijî sîstemê NATOyê ye. Ev jî yek ji mijarên dî ye ku jê aciz in. Mafên mirovî û rojnamevanan ku li Tirkiyê piraniya saziyan têne qepatkirin, dengê azadiyê û raderbirînê hatiye qutkirin, her kesekê li dijî Erdogan û desthilata wî daxuyaniyekê bide, têne sizadan û zîndankirin. Ji bona wê jî ew jî yek ji mijarên herî diyar û pêşçav e bi taybet derheqê opozisyona wî welatî de. Cûreyên sizayan ev rûke li ser maseya welatên Yeketiya Ewropayê ne. Dibe, mumkin e ew bêne cêbecêkirin. Yek ji wan a sizadana kompaniyên gaz û petrolê yên Tirkiye yên ku li gaz û petrolê digerin. Hemû bankên hesabên van kompanyayên lêgerîna gaz û petrolê tê de ne. Ew kompanya û her wiha bankên wan jî dê bêne sizadan. Danana dûrpêçan lê ser geştiyên Tirkiye bi tevayî heta geştiyên geştiyarî jî ew jî dê bikevine nav sizayan. Her wiha nîşandana dûrpêçên yedek yên Tirkiye yanî êdî Tirkiye her alavekê yedek ji welatê xwe bişîne Yekêtiya Ewropayê ew ê bêne dûrpêçkirin yan jî wê gemarû li ser bêne danan. Ji hêleke din behsê vergiyê gumirkê jî tê kirin. Ji sala 1995 an da rêkeftina gumirkî di navbera Tirkiye û Yekêtiya Ewropayê hatiye kirin. Ji wê demê yanî hawirdekirin û henardekirin bê gumirke. Lê eger hat eger heye egerekê zêde heye ev rûke ew rêkeftin bête rakirin. Ji hêleke din sekterên bazirganî ew jî dê bêne sizadan. Hemû sekterên bazirganiyê li xwe digirin. Her wiha betalkirina rêkeftina gumirkî weke me got sala 95 de hatiye ev rêkeftin. Paşî wê hin guhertin bi ser de hatine. Şik heye, mumkin e ew jî bête betalkirin lê egerê wê gelekî biçûk e. Her wiha rawestandina danûstandinên Tirkiye di nava Yeketiya Ewropayê de zêdetir ji 50 sal in Tirkiye hewla wê yekê dide ku bibe endam di nava Yeketiya Ewropayê de. Her çende bi fiilî ev danûstandin hatine sekinandin lê biryareke tekezî li ser vê mijarê hêj nehatiye danin. Ew welatên ku li dijî Tirkiyê ne em bi lezgînî bêjin kîjan welat in? Di nava Yeketiya Ewropayê de li dijî Tirkiye, Fransa, Nemsa, Yunan û Qibris in. Evan xwe yek alî kirine ku di gel sepandinê û sizayan û li dijî Tirkiyê ne. Tirkiye ji kêjan pîçekê dilê wê rehet e, keyfa wê xweş e, ji Elmanyayê her wiha ji Josep Borrell Serokê Konseya Ewropayê, ew welatên din jî Îtalya, Malta, Îspanya û Bulgarya ev jî dibêjin em di gel sizadana Tirkiyê nînîn bi taybetî dorpêçên xort û sizadanên aboriyên mezin. Bersivdanên Tirkiye di vê navberê de dê çi bin? Eger hat û ev sizaya li ser Tirkiye bêne sepandin helbet ewan jî kar di destê we de ye û bêbersiv namînin. Ew ê deriyê xwe veke penaber wekî sala derbasbûyî bi lêşawî biçine nava welatên Yekêtiya Ewropayê. Du deriyên wê hene, yek ji rêya Lîbyayê, yek jî ji rêya Yunanistanê, Derya Îce. Ya din jî çalakbûn di deryaya naverast de. Yanî Tirkiye dê hartir bibe ji vê harbûna niha. Em dikarin bêjin wê destê xwe zêdetir veke, ew ê zêdetir lêgerîna neft û gazê bike serçeweyên sirûştî. Her wiha Qubris ya ku li sala 1974 an de ji aliyê Tirkiyê ve hatiye dagîrkirin, Ew ê hewl bide vê Qubrisê ji hêla navneteweyî biya xwe bide naskirin. Heta niha hewlekê wiha yê cidî nebûye. Ji îro şûn de eger siza bêne sepandin, Tirkiye wê hevla wê yekê jî bide ku ji hêla navneteweyî Qubrisê biya xwe bide naskirin.